هندک جدرین روزنامه‌وانی ji Kurdistana Sûriyê ragihand ku rejima Sûrî şanda peyadê ya ku seredana Şamê dikir derkir. Piştî têkçûna danûstandina di navbera her du aliyan de. Li gorî zanyariyên ARKê ku aliyên ewlehî yên rejima Sûrî biryara girtina şanda peyadê ya ku li Şamê bû derxistin lê piştî ewlehiyên Rûsya ew şande hate vegerandin ji bo Qamişlo, biriya balafirên Yûşin ya Barkirinê. Heman zanyariyan diyar kir ku rejima Sûriyê hewl da biryarên xwe li ser danûstandinan ferz bikin. Lewma ev yek بۆ cihê nakûkiyan di navbera her du aliyan de. Her li gorî agahiyan ku rejima Sûrî daxwaz kir ku rêveberiya bi ser peyadê ve tevlî rêveberiya xwecihî bibe. Lê peyadê red dikir û daxwaz kir ku rêveberiya hevbeş be. Lewma rejima Sûrî biryara derkirina wan da û birêya balafirekî Barkirinê şanda peyadê hate şandin ji bo Qamişloyê. Tevî xizmeta mezin ya ku peyadê ji rejima Sûriyê re dikir heyama salên dirêj de lê rejima Sûrî bê rêzî li beramberî peyadê bikar tîne ku gehiştiye asta ku wan ji civîna derbikin. Derkirina şanda peyadê ji aliyê rejima Sûrî ve nameyek tê de diyar dibe ku peyadê bi tenê ku alavên tê bikar anîn di ber bercewendiyên rejima Sûrî û tu caran ne rejîm û ne welatî ku wan bikar tîne wekû leşker bi çavê hevalbendekî. Lê nanere bi tenê wekû alavê tên dîtin ne bêhtir. Ku ji destpêka şoreşa Sûrî çekdarên peyadê şoreş li Kurdistana Sûriyê ve miran û her yek li dijî rejima Sûrî bû ji Kurdistana Sûriyê derxistin. Her wiha pêkerê Hafizul Esed çargoşeya ewlehî li hindek bajarên Kurdî parastin. Beriya çend rojekî şandek ji peyadê bi serokatiya serkirdeyê peyadê Sîhanûk dîbû seredana Şamê kiribû û ji bo guftûgûyên derbarê rêveberiyê û pêşeroja deverê Kurdistana Sûriyê li gel berpirsên rejima Sûrî bike. Beriya niha jî berpirsekê Encûmena Sûriya Demokratîk ya bi ser peyadê ve ragihand bû ku danûstandin di navbera peyadê û rejima Sûrî wê taybet bin bi babetên xizmetguzariyî wekî dubare vegerandina kar li bendava Firatê û vegerandina elektrîkê li deverên Kurdî. Riyad Derar berpirsê Encûmena Sûriya Demokratîk ya bi ser peyadê ve diyar kir ku ta niha danûstandin di navbera her du aliyan de bi tenê duwarên xizmetguzariyê de ne û serkeftina van danûstandina dimîne li ser rêjeya bawerî di navbera her du aliyan de. Ev demeke peyadê û rejima Sûriyê dest civînan kirine ji bo guftûgokirina pêşeroja Kurdistana Sûriyê di demê ku peyadê bajarên Kurdî ji al û wêneyên Kurdî valekirine û amedekariya radestkirina deverên Kurdî ji bo rejima Sûrî berêya van civînan dike.